Navê Xwedê Tawisî Melek, wela peymana me ji miletê me re heye, me dengê xwe da ev şêwekî duristî îşkal û ew nebûn. Îşkalat êd heyîn eçîze weke muamerekê ku eçîze atil dikirin gelek devera teqrîb deha eçîze atil kirin. Ema îtîsalatên mufewdî û cîhatên me'nî jî kir. Teqrîben nîv saetê nû vêca şixulandin. Ha wî her xelerê tavîjnê. Peymana me ji miletê min re heye, rîsala xwe digihînme miletê xwe hemû bi cidî ser êzdiyatê bişixulin. Nuha munafisa nêvem nû û dudol yekî min têwtê ye û yekî macid de ye. Îhtirama min ji hemû edyanan re heye. Wan divê partî divê Şengalê bimihînin seytirê bi wan Dengê xwe jî bikin li vê derê Şengalê de karibin seyterekê û peymana nehî cozmehê bi cî bînin. Vêca hêviya min ji miletê me heye, ez risala xwe digihînme wan, bila xîreta şeref û namûsa êzdiyatiyê bikêşin. Herçê xîreteke wî hebe, yanî nêve di mileta de ê do em firotîn li vên dîşa partî bi def'a tîne û xelêlê tavîje eçîza de divên dîşa wan bi ser bêxin. Û bi qeweta Xwedê û Tawisî Melek her serketin a êzdiyatiyê.